Silav roj baş hevanno bi vê weşanê dixwazim ji we re bibêjim weşana min a zindî bi demkî hatiye rawestandin. Bi qasî demekî ez nikarim bawekî zindî ji we re weşanê bikim. Sedem ew e ku duh weşana ku tê de Mustafa Karasu da axivî ya medya haberê astengî daniye ser weşana min a zindî. Ji ber vê ez mecbûrim bi rêya vîdeoyê xwe bigînim we û heta ku me mesele hal kir. Îdî mesele çi ye, çawa çêbiye, YouTube ev astengî daye yan wan daxwazkirî ez nizanim. Ama me xwest ema xaftina Mustafa Karasu bi we re bawekî zindî parve bikin lê nebû. Ew vîdeo hate kişandin yani ji weşana min hat derxistin. Îdî wekî cezaya çi ye nizanim. Ez ê hel bikim, ez ê agahiyan werbigirim û ji we re bêjim. Niha di derbarê vê pêvajoyê de û her wiha hin agahiyên dawî de ez tiştê ku min amadekirine ji we re pêşkêş bikim. Heta demekî ez ê wisa vîdeo bi we re parve bikim. Heta ku weşana min a zindî vêbû. Yani hûn tiştek wenda nakin. Bi qasî nîv saet tenê wenda dikin. Aniha ez tiştê ku min amadekirine pêşkêş bikim nîv saetê din digêje berdestê we. Niha navbera Rûsya û Azerbaycanê gelekî xirab biye doh jî me behs kir. Wezareta Karê Derve ya Rûsyayê şiyarî da welatên xwe welatiyên xwe yên li Azerbaycanê bang li wan kir ku baldar bin, şiyar bin. Ev şiyarî piştî wê aloziyê hat ku li Rûsya du Azerî hatine kuştin. Di daxuyaniyekê nivîskî de ku ji aliyê Wezareta Karê Derve ya Rûsyayê ve hate belavkirin, şiyarî ji bo welatiyên Rûsya yên ku li Azerbaycanê ne yan jî plan dikin herin wê derê hatiye dayîn. Di daxuyaniyê de hat amajêkirin ku di vê welatiyên Rûsyayê ên ku dixwazin biçin Azerbaycanê rewşa heyî ya li vî welatî li ber çavan bigirin. Çi tê gotin tê de em bang li welatiyên xwe yên li Azerbaycanê dikin ku zêdetir baldar bin, şiyar bin, li wê derê rehet tev negerin. Dibe ku Azerbaycan wan bixebin çavan jî zirar bide wan. Aloziya di navbera Azerbaycan û Rûsyayê de çawa derketibû? Di navbera her du welatan de piştî bûyerekî li bajarê Yekaterinburgê yê li Rûsyayê çêbû ev alozî zêdetir bû. 27 Hezîranê bû. Di serdagirtina hêzên ewlehiyên yên Rûsya yên li ser malên Azeryan de du welatên Azerbaycanê hatibûn kuştin. Çend kes bi giranî birîndar bûbûn, neh kes jî hatibûn desteserkirin. Wezareta Karê Derve ya Azerbaycanê piştî bûyerê gazî berpirsê karûbarê balyozxaneya Rûsya ya li bakurê Petr Volokvîh kiribû. Nerazîbûnekê tund nîşan dabû. Bakûyê her wiha daxwaza lêkolînekê bi lez û cezakirina berpirsan kiribû. Wezareta Çandê ya Azerbaycanê jî wekî reaksiyonekî hemû çalakên çandî yên Rûsya yên li Azerbaycanê betal kiribûn. Serokê wanê li diasporayê jî hatibû girtin li Rûsyayê. Ev bi vî şiklî hevanno li Sûriyê kayan binêrin rewşçiyê ez wisa lez bi lez ji we re tişta bixwînim li gorî navenda çavdêriya mafê mirovan ya Sûriyê sor di 24 saetên dawî de bi kêmanî 19 kes li heremên cuda yên Sûriyê hatin kuştin. Sor da zanên li Idlibê di kargehekî çêkirina Cebilxaneyê de komên biyanî yên Türkistan, Üzbekistan wê derê ne di nava hêzên hikûmeta ve guhêz a Sûriyê de ciyê xwe digirin ev komên çekdar ku em bas dikin. Di nava wan de teqînekî çêbiye herî kêm 10 kes ji wan hatine kuştin, 9 kes jî birîndar bûne. Li bajarokê Swêdanê, li Rojdatê Dêrezorê ji ber nakokiyên malbatî yên li ser erdekî şer derketiye. Di encamê de ciwanekî ji wê derê hate kuştin. Li gundê Cîbrîn ê bajarê Hemayê jî teqînekî rûda. Di encamê de yek jê zarok 3 kes jî li wê derê hatin kuştin. Her wiha ev saziya sor dide zanîn ku li bejahiya Herepşê ew jî li başûrê Dêrezorê ye ji ber teqîna mayînekî ciwanekî jiyana xwe ji dest daye. Li Helebê jî rewşekî bi vî şiklî heye. Jineke ciwan beriya mehekî di encama gulebarana bê serûber de birîndar bûbû wê jî jiyana xwe ji dest da. Hat zanîn ku li bajarokê Helfa ya li Şamê di encama gulebarana bê serûber de ciwanekî din hatiye kuştin. Ev hemî meseleyên cuda ne li Sûriyê. Ev jî nîşan dide ku pergalekê edaletê hê rûne niştiye. Herkes li gorî xwe hewl dide edaletê bicîbîne. Ev bi vî şiklî hevanno em zanin hin balafirên İsraîlî jî Idlib dabûn ber bombeyan. Ev meseleyekî meseleya din jî di nava Dem Partiyê de hin mesele hene divê mirov eşkere bike. Dem Partiya ra gihand ku hevseroka şaredariya navçiya Silopiyê li Şirnexê Jiyan Ormanlî bi daxwaza avêtina teqeziya ji partiyê şandina desteya dîsîplînê
sedem çiye na ez jwara ra giynim dem parti bu sarad yine le hebriyara evetüneye desteya disiplineye parti tüneye desteya reveberiya xwecihî ên demokratîka dem partiye di daxuyaniyekî nivîskî de ragihand ku wan hevseroka şaredariya navçeya Silopiyê Jiyan Ormanlê bi daxwaza avêtina teqez ji partiyê şandine ber desteya disîplînê ya partiyê çi dibêje îddiaya dem partiyê çi ye Jiyan Ormanlê li dijî sîstema hevserokatî helwestekê neyînî nîşan daye çanda rêveberiya hevbeş nepejiraniye biryarên partiyê nas nekirine nekariye daxwazên geliyên de derbarê şaredariyê de pêk bîne her wiha hate destnîşankirin ku kiryarên Jiyan Ormanlîyê li gel polîtîkayên rêveberiyên xwecihî yên dem partiyê hevûdû nagirin. Yani li gorî daxwazên partiyê tev nagire. Ez dibêjim dikaribû nava xwe de li hev kirana. Di vê demê de ku behsa pêvajo tê kirin û çavê her kesî li ser dem partiyê merov rave meseleyekî heremî wisa derxe pêş û nikaribe hevala xwe nikaribe şaredariyan Silopiyê îxna bike hakikaten pir heyf e. Ev xuya dibe ku sîstemekê diyalogê di nava hevalên li Silopiyê de tune ye. Yani ev kesan bahs dikin Jiyan Ormanlî avukat e di Komeleya Mafê Mirovan de xebitiye di dem hev serokatiya xwe ya şaredariyê de ji ber ku li dijî sîstema hevserokatiyê li ber xwe daye li şûna çanda rêveberiya hevbeş feraseteke xwe navendî pejiraniye yani bi xwe xwestiye biryaran bide yani vana tiştî wisa dibin ama merov hevalê xwe divê îxna bike yani îcab nake her kesî bişîne ber disîplînê û ji partiyê dûr bixî bi vî şeklî yani ez bi xwe rexne dikim biryarên partiyê nas nekirine falan bêvan tişmiştî wisa dibêje ama ez bi xwe îxna nebûm yani. Di dawiya daxuyanî de tê gotin ku piştî pêvajoya disîplînê bi dawî bibe wê hûrgilî detay encam biraya giştî re bêne parvekirin niha Jiyan Ormanlî kî em hinek nas bikin di sala 1990 de li navçeya Silopya Şirnexê ji dayîk bûye xwendina xwe ya serîtayî navîn amadeyî li navçeyê temam kiriye ji Fakülteya Hukûqê ya Zenîngeha Dîjlê mezûn bûye demekî di Komeleya Mafê Mirovan de xebitiye di hilbijartinên xwecihî yên sî û yekê adara 2024 de jî ji sedî şêst û du dengan wergirtiye baweyekî fermî wekî hevseroka şaredariyê hatibû hilbijartin em dibînin ku genç e yani sala nodî de hatiye dünyayê hevalên wê partiyê eger nikaribin wê îqna bikin problem e problemekî diyalogê heye li wê derê. Merov partiya xwe ji ber van meseleya naxe ser zar û zimanê xelkê. Wekî din alîkarê Serokkomarê Tirkiye Cevdet Yılmaz di derbarê çekdanîna PKK de got di demekî kin de li qadê di encamên berbiçav wê xuya bikin. Cevdet Yılmaz alîkarê Serokkomarê Tirkiyeyê ji kanala NTV de axivî wê kanalê de axivî behsa destûra bingehîn dike çawa wê werin guherandin xalên wê. Yılmaz di derbarê xebatên destûra nû de got destûra heyî piştî darbeya leşkerî hatiye amadekirin Tirkiye welateke ku heq dike destûreke ku bi îradeya sivîl hatibe avakirin hebe. Yılmaz teqez kir ku divê destûra nû ne tenê ji aliyê partiyekê siyasî ve lê bi lihevkirina tebahiya civakê bê amadekirin rast e ev rast e pir dereng jî mane. Wekî din destnîşan kir ku wan wekî AK Partî ev pêvajo daye dest pêkirin ev derewe AK Partî pêvajoyê nedaye dest pêkirin dewletê daye dest pêkirin. Komisyoneke ji 11 hukuknas û pisporên duwarê xwe de pisporin ava kirine balkişan ser wê yekî ku xebata sereke ya destûra nû wê dibin sîwana parlamentoyê de pêk were dibêje ev xebateke ku divê bi lihevkirina herî berfireh a mümkün were kirin em hêvî dikin bi desthilat bi muxalefetê re vê destûrê bi Tirkiye bidin qezenşkirin. Divê em bi lihevkirineke civakî nîqaşê li pê xwe bihêlin. Niha hevdîtina Tayyip Erdoğan ya bi dem partiyê re hatiye plankirin kengeye roja wî nade ama dibêje hefteya pêşme ye. Em li bendêne ku ev hevdîtin hefteya pêşme were li darxistin. Roj û saeta wê hê nediyar e. Pêvajo wekî ku pêwîst e niha berdewam dike. Yani çawa pêwîst e şer û pevçûn li zapê didome ama dibêje pêvajo me çawa plankiriye wisa dimeşe ku em binêrin. Mustafa Karasu bersiva wî jî heye em ê wî jî bixwînin. Yılmaz diyar kir ku divê hemû partiyên siyasî tevkariyê li vê pêvajoyê bikin. Mijarên bi vî rengî divê wekî mijarên netewî bêne nirxandin. Em bawer dikin bi tevkariya hemû partiyan ev pêvajo wê bi awayekî saxlem bimeşe.
dibêje Serokkomarê me jî wê bi heyeta Dem Partiyê re qonaxa ku gihîştinê ew ê analîz bike binirxîne. Di demekê kin de wê li qadê encamên berbiçav xuya bikin. Êdî behsa çekdanîna ew merasima ku em bas dikin ew nine behsa çi dike. Piştî biryara PKK ya çekdanînê dem hatiye ku em vê yekê êdî li qadê bibînin. Em li bendîne ku ev di demekê kin de dest pê bike. Ev pêvajo wê li qadê jî bi encamên berbiçav werin dîtin lê ev ê di demekî kin de be. Elbet ne tiştekê ku di rojekî de wê çêbibe, mekanîzmaya şopandin û çavdêriyê ya vî karî wê teqez bixebite, wê hûrgulî werin şopandin. Ji ber vî yekê em gihîştine qonaxekê girîng û pozîtîv. Pêvajo wekî ku pêwîst e, wekî ku hatiye plânkirin, di rêya xwe de dimeşe, li gorî pêwîstiyên xwe birêve diçe, divê agahiyên wekî navê derê de binêrin. Ev camêr tiştekî dibêje Yılmaz, yani hûn weke dewra berê biya weke serokkomar bû. Mesela behsa Qesedê dike. Divê Qesedê divê tune bibe. Yani vê derê hinekî ji hedê xwe derbas dibe. Yılmaz behsa tekiliyên Tirkiye Sûriye kir. Teqez kir ku siyaseta Tirkiye ya Sûriye gelekî zelal e, ew Sûriyeyê bi îstiqrar dixwazin, Kurd jî dixwazin. Türkiye hatta Türkiye'ye Kurd hatta Türkiye'ye bir istikrar jî dixwazin. Yılmaz destnîşan kir ku ew Sûriyeyê wisa dixwazin ku ne tenê ji bo gelê Sûriye lê ji bo tevahiya herêmê îstiqrarê bîne. Em rêveberiyeke berfireh avahiyeke ku hemû pêkhateyan di nava xwe de bigire dixwazin. Sûriye dest bi xebateke destûrî kiriye. Ez bawer dikim ku divê pêvajoyê de wê gelekî mijar bêne nîqaşkirin. Divê ew saziyên weke Qesedê, Hesedê divê pêvajoyê de tune bin. Li welêt kî dijî kî hebe bila hebe divê li ser bingeha welatîbûna wekhev hawîrdoreke ku tê de mav azadiyên bingehên yên her kesî misoger bin were avakirin. Niha behsa mafên takekesî dike. Yani hem welatîbûna wekhev Kurd vê yekê naxwazin, Kurd pergaleke siyasî ya nenavendî dixwazin ku herem karibe xwe birêve bibe. Ne tenê mafê kesan wekhev be, ew ji xwe wisa ye, mafên netewan jî dibe weke hev be. Yani mafê Ereba li Sûriye çi be, Kurda jî dibe aynî be. Yani divê derê de Kurd û Türkiye li hev nakin. Yani êdî behsa komara Tirkiye dike. Yani helbesta me zelal filan û bêvan em dixwazin Qesedê tune bibe, tenê artêşekî hebe. Ama bi vî şiklî nabe, artêşa wan heqeten bermayiyên çeteyan e. Ew herkes dizane û Türkiye jî vê yekê zane. Hevan nû ez niha daxuyaniya Mustafa Karasu ya ku doh nîvcoma bû ez were bixwînim. Me ez dîsa dubare bikim tiştek ku min serê vîdeoyê de got. Mustafa Karasu doh di haber medya haberê de dema axivî mixwest ez jî weşanekê zindî bikim ama qedexe danîn serê. Mafê telîfê anîn. YouTube weşana min a zindî hem qedexe kir û hem jî jê vîdeo jê kişand. Ji ber vê yekê êdî ez heta demekî nikarim weşana zindî çê bikim. Ez ana bi rêya vîdeoyê vê weşanê dikim. Êdî em ê çawa hal bikin, ez ê hem pisporan bixim navberê vê meselê hal bikim. Divê ez bikarbim weşana zindî çê bikim. Çünkü vîdeo ez ji vîdeoyan pir hez nakim. Wext dikeve navberê. Weşana zindî xweştir baştir e. Niha Mustafa Karasu çi dibêje? Aliyekî dewletê dixwaze pêvajoyê tek bibe. Ev meselekî pir mühîm e. Mustafa Karasu ev du meh bûn hema bêjim. Xebercê tune bû. Başê doh derke televizyonê beyan kir ku partiya wî wezîfeyekî daye beriya kongrê di çarçova vê wezîfê de mecbûr biye hinek li deverekî cuda be. Endamê Konseya Rêvebera Keçekî Mustafa Karasu ragihand ku wan wekî PKK erkên xwe yên ji bo pêvajoya çareseriyê bi cî hanîne lê Tirkiye sozên ku Dewlet Bahçelî dane pek neaniye. Mustafa Karasu êrişên artêşa Tirkiye yên li ser gerîlayên wan jî wekî sabotekirina pêvajoyê bi nav kir û da zanîn ku aliyekî di nava dewletê de dixwaze vê pêvajoyê tek bibe. Mustafa Karasu di bernameyeke taybet ya Medya Haber TV'de li ser pêvajoya çareseriyê gavên ku hatin avêtina xifî helbesta hikûmeta Tirkiye rexne kir. Karasu çi got? Destpêka vê pêvajoyê banga dewletê bû, Dewlet Bahçelî bû. Got bila Abdullah Öcalan were li ku ma Dem Partî ba xife rêxistina xwe fesih bike têkuşîna çekdarî bi dawî bike. Piştre çi got bila ji mafê hêviyê Sûdê fayde werbigire yani were berdan
ev gotinên Dewlet Bahçeli'ne. Mustafa Karasu diyar kir ku rêberê PKK Abdullah Öcalan banga Dewlet Bahçeli bi cîhaniye lê soza ku Dewlet Bahçeli daye wa te mafê hêviye yani ew behsa mafê hêviyê dike berdana serbestiya Abdullah Öcalan rakirina têjîtê beşdariya çalak ya Öcalan di vê pêvajoyê de hîn pêk nehatiye. Dema wiha be ev pêvajo zêde bi pêş nakeve. Ev şiyariyekî ciddî ya Partiya Karkerê Kurdistanê ye. Dewleta Tirkiye eger bi vî şeklî bidomîne, eger Öcalan serbest bernede, eger rê nede ku bawekî aktif tevlî biryaran bibe, tevlî pêvajoyê bibe, PKK li wê ciyê xwe de bisekine, êdî gavan navêje. Mustafa Karasu ragihand ku Abdullah Öcalan ji bo ku rê li ber pêvajoyê veke înisiyatîfeke bê mînak nîşan daye. û çi got me kongreya xwe li darxist fesehkirina rêxistina xwe bi dawîkirina tekuşîna çekdarî pêkanî divê dewleta Tirkî ji erkê xwe pêk bîne. Karasu da zanîn ku ew naxwazin bibêjin ku pêvajo xitimiye lê helwesta hikûmeta Tirkî rê li ber vê yekî vedike. Em nabêjin pêvajo xitimiye. Em dixwazin rê li ber vê yekî vebe. Em dixwazin ev pêvajo pêş bikeve. Lê rewşeke ku rê li ber nirxandinên xitimandanê vedike heye ya ku vê rewşê diafirîne jî helwesta desilatê ye di helwesta me de tiştekî ku pêvajoyê bi paş bixîne tune ye. Eger çareseriya pirsgirêkê ew qas yani çareseriya pirsgirêkeke salan e pirsgirêkeke ew qasa mezin eger çareseriya wî têne xweşkirin dibêje divê mantık, hişmendî, polîtika nêzîkatîn dewleta Tirkî jî divê biguherin. Divê dewleta Tirkiye firq bike ku bi çareseriyekî pirsgirêkekî ew qasa mezin re niha rûbirû ye. Ma dixwazin bibêjin bibin xwarina gor û civîkan dibêje. Yani reaksiyon nîşan dide Mustafa Karasu. Yani çi dixwaze yani hûn dixwazin me bikin xwarin li ber devê guran. Karasu rexne li helbesta hikûmeta Tirkiye de derbarê pêvajoyê de kir. Gelo li cîhanê tiştekî wisa heye. Te kîjan garantî daye? Ev nêzîkatî li cîhanê tune ye. Wan bixwe di rojên destpêkê de li televîzyonan derneketin negotin dema tekuşîna çekdarî qediye ye. Wan bixwe derneket negot divê yasa biguherin. Niha dibêjin çeka dayînin. Pişra wê çi bibe? Ma dixwazin bibêjin bibin xwarin li ber devê gor. Tiştekî wisa dibe ma. Karasu amaje be êrişên artêşa Tirkiyê jî kirigin li ser gerîla. Ev yek weke provokasyon, weke sabotaj binav kir. Dibêje em vê yekî wisa dinirxînin. Di nava dewletê de beşekî heye dixwaze vê pêvajoyê têk bibe. Watiya vê ew e. Tu çima êrîş wan mirovan dikî? Tu çima êrîş dibî ser gerîla? Tu kîjan armancî dixwazî herî wana bikujî? Tu çima gaza kimyewî bikartînî? Çekên qedexekirî bikartînî li ser wan gerîleyan? Ti çalakî, hewdana çalakî plansaziyekî wan nîne. Ev rewşekê pir ciddî ye dibêje. Yani ji bo gerîla dibêje. Gerîla plan nekiriye çalakiyekî pêk bîne. Gerîla plan nekiriye bikeve nava hewdanekî yan jî plansaziyekê çalakî. Di rewşekî wisa de tu çima diçî wana dikujî û operasyona pêktînê gazî kimyewî da vêjî ser wan? Ev tişt di nava civakê de dilgeraniyan çêdike. Divê hikûmeta Tirkiye ku vê pêvajoyê birêve dibe, mudaxeleyê vê yekê bike, temaşe neke. Endamê Konseya Rêvebera Kecekî teqez kir ku ji bo serkeftina pêvajoyê divê tecîta li ser Abdullah Öcalan were rakirin. Divê her kes hem em hem jî dewlet hewl bide pêvajoyê rast fehm bike. Rêya vê yekî jî garantîkirina azadiya rêbera poyê dibêje Mustafa Karasu. Em dixwazin ber nêrînekê pozîtîv erênî nêzik bibin. Karasu behsa hevdîtinên Dem Partiyê yên li gel hikûmeta Tirkî jî kir û da zanîn em her dem dixwazin bi nêrînekê erênî nêzik bibin. Em dixwazin encamên erênî derkevin. Lê heta niha gavên ku hêviyê çêdikin tune ne. Em dixwazin vê pêvajoyê heta dawiyê bimeşînin. Di helwesta me de tu kêmasî tune ne. Em zelalin, em netin. Lê ya ku erkê xwe bicîhnayîne, hikûmet bixwe ye. Dibêje Mustafa Karasu. Yani rewşekî bi vî şeklî heye.
Hevalon li vê derê ez xatir ji dixwazim bînim bîra we ku niha qedexe li ser kanala min heye ez nikarim bawekî zindî weşanê çê bikim ew jî ji ber vîdeoya doh ya Karasuye ku di medya haberê de hat weşandin mafê min tune bû ez ji medya haberê bigirim êdî eger bikaribin qedexe rakim pir baş dibe rêlber weşana min a zindî vekin eger nebe jî ez ê bi şiklekî bikevim dewrê çareseriyekî peyda kim xatirê we silav dem baş ez ê bi van vîdeoyan hewl bidim weşanê xwe bidomînim